Birahîm exlaqê wî xweş bû û feqîr bû û taze bû, Quran xwên bû, gundî jê xwe gundî jê razî bûn û bi zaroka re zarok bû, wilo exlaqî xweş bû, taze bû û qenc bû, Quran xwên bûn û hir bû. Dawa wî dawa Pêxember bû, riya Xwedê bû, weka got çima hûn halo dikin, hûn ne weke me ne û qîma me nayê û me got em ne weke we ne û em di riya Xwedê û pêxember de Îbrahîm got, got em li pey we nayên û û em ne weke we ne û em di riya Quranê de ne û em di riya Xwedê û pêxember de ne û em ê li pey riya Xwedê û pêxember çin û Dabê çilo dawa Xwedê fêhm kir tehdîd danê de û got em ne qîma me ji we re nayê û li mala me reşandin û ev zilma hina ji xeyna Îbrahîm li gundiya timama kirin û û hatine ser gund û gund teremîş kirin û got çima qîma we nayê da weke û ne weke me ne em ê ê got hat mayîn kirine riya me de û hatin mayîn danîn em çûne paleyê mayîn danîn kirine riya wa de timam weke dibê şehîd kirin Birahîm. Evdikirîm ehlaqî gelek xweş bû. Di dawa misilmantiyê de di vî gundî wî dest pê kir û zilamekî rast bû. Qîma PKK'ê nehat. Pkk got lê hûn jî weke me bin. Qîma me ji we re nayê. Bi Xwedê Evdikirîm pkk em embargo kirin. Pkk dest ser me danî. Em diçûne me got me çine aşa tiratorê me vegerane got qîma me nayê hûn hene kî ji aşî Em ne hinde xilawa bihêrin. Evdikirîm zilamekî rast bû û dest dawa îslamê kir. Pkk bela xwe ji me nevekir. Em çûne paleya xwe, em hatin nîro bû, mayîn di riya me de danîn. Evdikîm şehîd bû, Birahîm Bûrahîm bû şehîd bû, keça Bûrahîm şehîd bû û Hediya ew jî ew jî miletekî me bû, ew jî şehîd bû. Se'diyayê bi deh ciha miamelet kiriya. Fercê lê de pişta şikestiya. Em çûne paleya xwe, di riya me de mayîn danîbûn. Gotin ku heş xwe hebin. Wala me heş xwe hebû, me xwe bi Rebê Alemê girtibû, xwe bi dawa Îslamê me girtibû, me got toprakî bi Rebê Alemê. Di riya me de mayîn danîn. Amê min şehîd ket, Evdikirîm şehîd ket, Îbrahîm şehîd ket, xalê min bû, Menîca keçxala min bû şehîd ket, pîrek eqrebê me bû ew jî şehîd ket, ez jî 19 salî bûm, ez jî xaziyê hingî me heta niha û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re em ne poşmanê dawa xwe ne, em ne ser riya wa bûn ne ser riya wa ya batin bûn halo li me kirin minafiqa. Embargo ser malê me danî, nehiştin kes çişta bidê me. Reş vişê bi me re bikî û gelekî tehde li me kirin. Me riya malê xwe nedawa. Tehdariya va zalima li me kirî kesî li kesî nekir. Me me riya xwe nedawa. Me riya mala xwe nedawa. Em li ser dawa we neçûn. Em dawa îslamê bi xwe me xwe bi dawa îslamê girt. Me xwe bi tayê Xwedê girt. Piştî hê el li textora bûm girtine ser gundê me li gundê me reşandin. Elhemdulê Xwedê weke weke wa çê nebû. Xwedê Teala dest wa ve neanî. Xwedê Teala pişta wa şikand, lê firset neda wa. Me got bi Xwedê em misilman in, em baxliyê şêxan in, em terîqetçî ne û bavê me jî di vê rê de diçûn. Bêje piştî me halo got ê melûma zalimê dorê qîma wa nehat. Qîma wa nehat. Got em hemû yek in û welat bû yek û em tev de bûne yek û hûn me fêhtkar dikin, hûn me tetikênin, ê gerek hûn jî weke me bin. Ê wextê em nebûne weke wa malûma ji me qebûl nekirin. Wellahî kurdîtî em jî kurd in. Kurd ji vê axê xuliqî bin, em jî ji vê axê xuliqî ne, em jî di vê axê de ne, em jî ji vê erdê de ne, em jî kurê vî welatî ne, lê feqet em misilman in, em ewladî îslamê ne, em Quranxwên in û em baxliyê meşayîxa û terîqa Nexşebendî ne. Em hinekî li şêxê xwe dihesên in. Malûm piştî ku me qebûl nekirin, ew qasid hat, qasidekî tirê jî hat, ku wextê ku zilmê li we bikin, heqaretê li we bikin, ku ez qasidê neqencayî derketî me. Gotina here ji wa re bêje, a piştî me ew jî nekir, ewa dî jî hat û ew jî hat, ê melûma qîma wa nehat. Got welat tev bû yek û ev eşîra me na û heta gundiyê me na me fêtî dikin. Vêca kar û bareka mezin kirin. Kar û bareka mezin kirin hatine ser gund. Bawer ke rojekê rojekê Bakire min got Îsa min got çiya? Got kareka mezin dikin dibê 600 însan wê ê ser gund û bakine xwedê. Yanî yeka mezin pêşiya we de ji we re qebûl nakin, der û dora we qebûl nakin. Dibê em ê çin wê dirê ji piyasê hilînin. Avêce hatine ser gundê me 14 rokêt avêtine me. Rokêtek li xaniyê min dan, yek lê bavê min dan, yek lê cîranê min dan, wê cîranê dîtirê dan. Heqeten em em di nobetê de bûn. Yekî ji hevalê min ê nobetê Gola argûşka min giran bû. Min got ka destê xwe bi argûşka xwe re biba, dibê ku fişek ewil min ho dikevin, min ho pê nahisihê bê ma şil an ne şil e. Destê xwe halo dar wê xwe got wellahî şilayî nîne. Tu nebêj bêhna rokêtê. Em wilo di ber hêt de bûn, rokêt li hêtê wê. Malûm e me di bakî re wa me digot em ji we natirsin. Me digot em ji we natirsin. Misilman ji neqenca netirsin, hana em jî ji we natirsin. Talî son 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 Xwedayê me di Qur'ana me de dibêje dibêje her duka yeke baş e. Yan şehadet e û yan gazîtî ye. Her duka baş e. Em ji wan netirsan, me dengê xwe li wan dikir, me zirt li wan dikir, malûme rokêt avêt nema. 14 rokêt avêt ne gund. We nîhayet heta hatin ji me qebûl nekirin. Ez îda hejmara mayîn û bomba nizanim. Ez û yek ji vayê got di traktorê traktora mayînê de şehîd bûyî, em derekê rûniştî bûn. Yekî gotiye de got Evkirîm got çiye got min di xew de dît şehîd dibûyî. Lê tu bi dê ve diketî. Got wela filan kes wela te nexweşik got. Şehîdê misilmana li hestiyê piştê dikevin, gawir bi dê ve dikevin. Bawer ka Di roja roja siya ew însan şehîd bû, di riya Xwedê de çû. Înşellah Xwedê şehadeta wî qebûl bike, Xwedê me jî ji riya we qut neke, Xwedê wê şehadetê bike nesîbê min jî. Ew ê me bawer ke ew şehîdê me çêbûn û birîndareke me hê heye, ew ji weke miriya ye. Hem a ji noqê pê ve sax e û ya dîtirê a ji ber ku em nebûne tabiê we, ji ber ku me mutabeata we nekir, ji ber ku me hevaltiya we nekir û me qet zirar jî li we nekir. Em misilman in. Em tabiê dînê xwe ne, em tabiê meşayîx û riya xwe ne, em zirarê nadin wan. Malum qîma wa nedihat. Şexsen ji min bi xwe re negotin, lê xaya wa gotina wa ev bû ya binê bine hevalê me û ya ne mê we ji welêt kine dir û yan mê we kuştin. Ha îda mayîn kirine pêşiya me de malum e dilê me kirine birîn û hê jî birîndarê me di nav me de ne. Ha niha niha keçik ke me heye bawer ke ji noqê pê de sax e û ev dira dîtirê çal bike hewl ku heke bi rê ve herê nikarê bi rê ve herê. Îro 26 ê Hezîranê ye, sersala olaya ya mayîna gundê Xirabêr Pin Peqî îro sersala wê ye. Heqîqeten pkk Ne ji bo kurdîtiye mucadele kiriye. Çiku kesê weke wa düşünmîş nedibûn. Yanî gelek ê weke xirabêre pincê ê weke düşünmîş nebûn. Ev olayê xeddar li pêşiya vî miletê kurd hatine hatine kirin û hatine kuştin. Olayê xirabêre pincê heqîqeten gelekî xeddartî kirin û mayîn pêşiya rêya gund de danîn. Ev ê hatine şehîdkirin di birayê me û di xwîşkê me hatine şehîdkirin hatibûn werin mêja mêja cem'ê wextê tên mayîn mayîn wa teqê parçe yanî gelekê wa parçe parçe bûn heta parçeyê wa pişe dane hevdu yanî ev tişta hal ev kîn û xedartî ne ji bo kurdîtî heqeten ev PKK projeke projeke batiye batiye proje kiriye bela û ser serê miletê kurd. Eynî şevê jî li Ewkê li Sîlwanê Baxlî Diyarbekirê gundê Sûsa li mizgeftê weke çend însanê deh însan e li wir ji bo îbadet gihabûne hevdu. Va însanê xedar vê örgûtiya xedar çûn Di wê de de ew însan di hewşa mizgeftê de di mala Xwedê de ew însan teramîş kir. Vî şeklî însanê weke wa nedifikirîn, însanê weke wa ne weke wa bana. Yanî axlebe jî kurd hatine kuştin. Yanî însanê mezlûm û feqîr hatine kuştin. Vêca bela ku xirabêr bin jî ne weke wa difikirî, ne weke wa bû. Ev olayî li qarşê we hate kirin, heqîqeten olayîke gelekî gelekî xeddar bû. Miletê Kurd eziyet dane we, ziyet dane we, meşeqet anîne serê vî miletê Kurd. Belasî ev e ku li qarşê Kurda hatî kirin. Înşallah Xwedê Teala derîkî xêrê vekê û careke dî ev rojê halo giran û û bi elem û xeddar ne em êdî wa nebînin.